Silav ji bo te jî. Hinek agahiyan di warê vê panelê de li gel me parve bik. Tenê jinên ciwan ev panel organîze kirine, kî beşdar bûye û çi hatiye nîqaşkirin? Roj baş Bêrîtan bi rastî jî di rêza çalakiyên heştê Azarê de gelek çalakî li heme bajarê Bakur û Rojhilatê Sûriyê tê lidarxistin. Îro li bajarê Hesekê panelek tê lidarxistin ji aliyê Ofîsa Jinên Ciwan yê Meclisa Ciwanên Mesedê. Li vê derê li Hesekê tê lidarxistin bin slogana bi hevgirtina jinên Sûrî em ê Sûriyeke demokratîk ava bikin. Bi rastî jî ev panel gelek çar mihwer tê de hene, em bê çar beş tê de hene. Beşê destpêkê gotina vekirinê ye, piştre jî beşê duda ew ê ku ew zehmetiyê jinê dikişîne. Dîrokê de heta roja îro çiqas zehmetî kişandin û çawa wa zehmetiyana hate derbaskirin. Beşê sisiya jî jê çawa ku ev tecriba li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê û tecriba jin di rêveberiya xwesir de û li em bêjin li herêmê çawa hate meşandin li hemê Sûriyê were em bê belakirin jinên Sûrî hemê kanibe xwe rola xwe tê de bilîzin. Dawiya dawiyê de jî ku ew ê daxuyaniyek were lidarxistin bi rastî jî di nava gotinê hate gotin gelek çalakvanê ku li Sûrî li deverê dê yê Sûriyê beşdarî vê panêlê bûn hinek ji Siwêda Ji Şamê, ji Helebê di rêka axaftinê xwe de beşdariyê vê panêlê bûn. Ji bo agahiyê zêdetir li ser vê panêlê û li ser mijara jinê ku ciwanên em bê Mesedê ya jinên ciwanên Mesedê yê ku ew jî pîrozbahiya heştê Azarê Adarê dikin bi vir li vir me re Bêrîtan Roj berdevka giştî ya jinên ciwanên Mesedê. Bi me re ye. Ez bê qey jinên ciwan yên Mesedê bi me re ye ew ê zêdetir agahî bidin me. Ev panel ev panel giringiya wê çi ye? Ji xwe ew jî rêz çalakiyên ku ji bo heştê Azarê tê çêkirin armanca wan ji lidarxistina wilo panel got jinê tevlî bûnê kî ne û dawiya wê jî daxuyanî heye hûn wê eşke yanî hûn wan jî me re parve bike û temaşevana re jî em ê bi we bibihîzin. Dema we xweş be. Dema we jî xweş be. Di serî de em heştê Azarê li hemû jinên cîhanê û jinên tekoşer yê ku Îro 24 saeta bê navber li her derekê li ber xwe didin heman demê li şervanên YPG'ê ku îro rastî jî di çeperê şer de li wê derê bê navber li wê derê şer dikin ji bo ku kes nikaribe derbasê xaka me yê pîroz bibe û li şehîdên azadiyê yê ku îro ev riya heqîqetê li pîşiya me nîşan dane em li wan pîroz dikin. Belê rast e ev îro panela ku îro em li dar dixînin li ser asta Sûriyê ye. Ji hemû pêkhateyan tê de hazir bûne, Kurd in, Ereb in, Suryan in, Ermen in û her wiha pêkhateyên dîtir jî. Ev panel li ser esasê ku ji rêz çalakiyên heştê Azarê me li dar xist. Esas armanca me ji vê lidarxistina vê panelê ew e ku rastî jî astengiyên ku jinên ciwan di seranserî dîrokê de çiqas astengî kişandine heta kîjan astê li ber xwe dane têkoşîna xwe berdewam kirine. Her wiha nimûneya ya şoreşa 19 Tîrmehê ya ku bi pêşengtiya jinên ciwan ku îro pêşengtî di hindir şoreşa 19 Tîrmehê da kirin û gihîştin roja me ya îro ev jî wê wê mehwera duyemîn bê. Rastî jî îro em di rastiyekî de jiyan dikin ku çiqas e jinên ciwan ji dîroka xwe dûr ketine, ji rastiya xwe dûr ketine, ji mafê xwe yê sereke ku îro tê de jiyan bikin bîle jinên ciwan ev qasa hatine dûrxistin. Lê belê îro em dibînin ku di şoreşa me de bi taybet şoreşa Nazê Tîrmehê de ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku çawa îro jinên ciwan rolekî sereke di hindir vê şoreşê re dilîzin hema ser asta eskerî bê him jî ser asta siyasî bê an jî her wiha di xebatên dîtir ya rêxistinî bin ku îro rastî jî bikaribin xwe bi rêxistin bikin, xwe perwerde bikin, xwe nas bikin, esas dîroka xwe ya windakirî nas bikin ji bo ku rastî jî îro çi. Çiqas pêşengên me wekî jinên ciwan gihîştin asta şehadetê ku îro bikaribin jinên ciwan ku îro bikaribin îro rehet di vê astê de li vê derê jiyan bikin. Ji bo ku rastî jî bigihînin vê heqîqetê îro di nav rêz çalakiyên me de wekî jinên ciwan de wê her wiha ne tenê panel werin lidarxistin heman demê wê meş werin lidarxistin, wê semîner werin dayîn, wê civîn werin dayîn di derbarê heştê azarê de çima heştê azarê bi taybet ji bo jin hat û diyarkirin û çima pêwîst e em ne tenê heştê azarê wekî jinên ciwan pîroz bikin, pêwîst e her roj bo me wekî jinên ciwan heştê azarê bê û her jinik rastî jî ku êdî bikaribe rolekî sereke di hundir civakê xwe de bilîze. Ji ber ne mumkîn e îro di civakekê de eger jinên ciwan yên wê derê ku ne birêxistinkirî bin, bi îdeolojiya xwe neyên naskirin tu carî ew civak nagihîje rastiya xwe. Di her civakekê de demê ku tê armancgirtin di serî de jin tê de tên armancgirtin heman demê ciwan tê de tên armancgirtin. Eynî tişt ev pêva tê girêdan ku di her civakekê de eger jinên ciwan ne ku birêxistinkirî bin ew civak nikanê li ser lingê xwe bisekine. Ji ber vê jî îro em berpirsyartiya xwe didin diyarkirin ku çawa ne tenê di hundir Bakur Rojhilatê Sûriyê de rêxistinkirinê jinên ciwan erkê me ye, di heman demê ser asta Sûriyê bi giştî jî erka me ye ku îro em hemî jinên ciwan em bi rêxistin bikin. Heman demê di vê panelê me de jî mudexeleyên ku ji hundir Sûriyê de jî wek jinên ciwan hebîn, him ji Swêde hebîn, him jî kesên ku rastî jî lêgerînên wan ji bo azadiya jinê hene, Mudaxelê wan hebî him ji zanîngeha yê Heleb mudaxele hebî didin diyarkirin ku zehmetiyên ku jinên ciwan rû bi rû tê re mane, îşkence, qetilkirin, tundîtî ku çawa ku tê re rû bi rû pê re dimînin rastî jî ê ev e ku em dixwazin vê rastiyê bidin pîşê ji bo ku rastî jî di Sûriyê nû de em rolekî sereke wek jinên ciwan bilîzin di cihê ku biryardayînê de jinên ciwan rolekî sereke di hundir wê de wê bilîzin. Ji ber vê jî wê di dawiya panelê me de jî wê biryarên ku werin girtin hebin ku çawa em biherikin hundir Sûriyê de ku çawa em jinên ciwan birêxistin bikin ku çawa rastî jî di hundir hikûmetê nû de çawa jinên ciwan hikûmetê demkî de ku çawa jinên ciwan rolekî sereke tê de bilîzin. Ji ber me dît ku ev hikûmeta demkî ya ku nû hatiye çawa hewl dide ku jin rastî jî ji cihê wê yê sereke dûr bixîne. Ê ev jî îro ji bo me wek jinên ciwan yê ku rastî jî şahidê şoreşa nazdehê tîrmehê bîn ji bo me cihekî ku nayê qebûlkirin ku îro jinên ciwan rolekî xwe di hundir hikûmetê demkî de nelîzin. Ji ber vê jî me dît ku ev her wiha daxuyanîn ku hatine dayîn ji milê jinên ku hatine erkdayîn de di hikûmeta demkî de ku pêwîst e çawa jin tenê di malê de were dayîn denê pêwîst e vegerê tenê çawa xwestina ku jinên ciwan carekî din vegerandine berî vê 60 salî çawa ku hikûmeta behsî ku çawa jin di cihê biryardayînê de dûr xistiye lê belê îro ku em dibînin ku tu carî gavekî wisa ji bo me wek jinên ciwan nayê qebûlkirin ji ber vê jî li beramberî vê têkoşîna me berdewam e xebatên me berdewam e. Ta ku ku rastî jî em di hundir hikûmeta demkî ya Sûriyê de em gavên sereke bavêjin ku em bidin îsbatkirin jinên ciwan ne tenê di hundir Bakur Rojhilatê Sûriyê de heman demê li ser asta Sûriyê de bi hemû pêkhateyên xwe dikane gavên pirî mezin bavêje. Ji ber em hemî jî dizanin dema ku rastî jî jinên ciwan îradeya xwe nas bikin dikanin her tiştekî bidin guhertin. Bi rastî jî we behsa Sûriyê bi giştî kir, guhertinê tê de çêdibe. Gavên ku tê avêtin ne gorî xwesteka jinê ye, jinên Sûrî û me axaftinên ku mudaxileyê wan hebûn ji Siwêda bû, ji Helebê bûn. Bi rastî jî behsa tecrîba Bakur û Rojhilatê Sûriyê dikirin, tecrîba jinê ciwan di rêveberiya xwe ser de. Heta kîja astê diyalog jiyan jî dayîn û stendina we bi jinên ciwan Di Sûriyê giştî de heye. Yanî digê asta ku em em hûn vê tecriba ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê bigihînin hemû jinên ciwanê li Sûriyê. Belê. Me dît jî di hundir mudexeleya de wek jinên ciwan ê ku di hundir Sûriyê de jî dan diyarkirin. Xwestekê wan heye ku rastî jî ev şoreşa ku li vê derê pêk hatiye nimûneyê ku jê hatî girtin derbasî hundir Sûriyê bibe. Lê ema mixabin ev hikûmeta demkî derfetekî wisa nade kî ku îro jin rolekî. rolekî sereke di hundir hikûmetê de bilîze û me dît ku ev Aîşe Dibes ku bi navê Ofîsa Jin li wê derê hatî erkdarkirin û çawa daxuyaniyekî bi vê şêwazî da. Rastî jî ev ne layiqî jina ku rastî jî 14 sala di hundir şoreşê de li ber xwe dayiye. Ji ber vê jî ew qasa diyalogê me di hundir Sûriyê de çêdibin, heta astekî çêdibin. Ew xwestekê wan jî heye ku rastî jî jinên ciwan yên vê derê biherikin hundir Sûriyê de. Ji ber di axaftinê xwe de didin diyarkirin ku çawa di hundir Şoreşa Rojava de, çawa di hundir Şoreşa Nazî Tîrmehê de tecrûbeya Rêveberiya Xweser ku îro ku em dibînin çawa îro di ser asta her cihekî de ku jin wek hevserok tê de rolê xwe sereke dilîzê û rêxistinên bi taybet ji bo jinên ciwan, ji bo hemû tevger û rêxistinên jinan hene yanê rolê xwe dilîzin. Ji ber vê jî ew e ku em ê heta nî dawî jî em ê diyalogê xwe bi hindir jinên ciwan yên Sûriyeyê re em ê xurttir bikin ji bo ku rastî jî em bigihînin Sûriyeke demokratî pir rengî pir rengî bê bi hemû pêkhateyên xwe tê de rolê xwe bilîzin. Spas û serkeftin. Sax be ji bo we jî. Belê Bêrîtan mêvana me me re parve kir ku mijara vê panelê çi ye, diyalekê ku di orta jinên ciwan ên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Sûriyê de jî çêdibe, bi rastî jî panelê berdewam e heta daxuyaniya dawiyê derkeve em jî li vê derê ne em ê bi we û temaşevana re jî parve bikin. Belê Bêrîtan. Gelek spas dikin nûçegihanê me Silêman Tewîl ku te bi vî awayî dikarîbû agahiyan di warê vê panelê de li gel me û li gel bîneran parve bike. Spas ji bo Mêvana te jî ku derfet da te ti van agahiyan bide. Mala we ava.